Belê bîneran li dor vê mijarê rewşa ya Şingalê bi şêwekê giştî, siyasî, emnî, aware, aborî em ê vê mijarê bi temamî behs bikin û me mêvanekî studyoyê jî heye ew jî Berêz Heyder Şeşo Fermandeyê Hêza Êzîdxan tu gelekê bi xêr hatî li studyoya Kurdistan 24. Em ê van hemî tewera behs bikin belê em ê careke dî biçîn seykene raporteke pakêçek man heye. An jî em ê careke dî here li ber bimînin, studyoyê bimînin. Berêz em ê ji seredana Wezîrê Navxwe yê Herêma Kurdistanê Rêber Ehmed bo Washingtonê Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîka behs bikin dest pê bikin ku behs kiriye ku Washingtonê piştevaniya xwe bo rêkeftina Şingalê hatine bera Herêma Kurdistanê de û hikûmeta Bexdayê de. Ta nûke rêkeftina Şingalê bo nehatiye cîbecêkirin. Eger çi ne? Gelek spas. Bi rastî jî yanî heke em bibînin wego hikûmeta Amerîkî ya wego Neteweyê Gurtû hemû jî dibêjin ême piştevanê rêkeftina Şingarê ne. Ji ber ku rêkeftina Şingar wextê ku çêbû neqebîna Herêma Kurdistanê û Bexdayê de li bin îşrafa wan de bû bi taybet li bin îşrafa UN de bû. Belê dîtina me de gotin bi tenê li ser li ser erdê cî nagirê micered gotine. Heke UN bi wacibê xwe bi şiklekî duristî rabê ya heke hikûmeta Amerîkî bi şiklekî duristî piştevanê rêkeftina Şingarê bê ez li wê baweriyê de me ku ew rêkeftin bi rêve biçe û li ser erdê cîbecî bibe. Baş e. Ser erdî ku ew rêkeftin û ew piştevaniya welatên yên Yekgirtî Washingtonê bide yanî praktîkî hîn daxwaza çi dikin? Bi rastî jî daxwaza me weko xelkê Şingarê ew e berî heme tiştî ku em weko heme pêkhatiyê li Iraqê bêne naskirin, weko heme pêkhatiyê li Kurdistanê jî bêne naskirin berî hemî. Yanî li dîtina min de evro mesela Şingarê û mehrûmkirina Şingarê ne vedigerê de ser 2014 û piştî mesela DAIŞ vedigerê û heme menatiqê Kurdistaniyê derve îdara Kurdistanê. Bes li vê dirêjî de careke ditir ez vedigerim û dibêjim Heme menatiqê Kurdistaniyê dervey îdara Kurdistanê wextê goş heqê xwe tête mehrûm kirin bi sebeba nekokiyê nav etrafê siyasî Kurdistanî ye ji ber ku ew tehemula mesûltiya here mezin dikin bi sebeba xilafê hizbî di neqebîna wan de bercewendiyê hizbiyê teng miletê Kurdistanê li menatiqên mutinazê ew li menatiqên made 140 û bi taybet cihekî weka Şingar bûye qurbaniya evê siyaseta wan e. Yanî weko nimûne em bêjin Li vê fetra talî de ya li vê mesela mîzaniya Iraqê hatî hatî diyarkirin li 23 de. Ew hiqûqê ku berê jî Kurdistanê hebûn bi sebeba xilafatine dixwazin ji wan hiqûqa jî kêm bikin. Dixwazin ew silahiyatê hikûmeta Kurdistanê Herêma Kurdistanê hayê wan silahiyata roj bi roj kêm bikin. Ji ber vêna bi rastî jî tesîr xilafê daxiliyê Kurdistanê de tesîr li ser hemû tifaqiyatê di neqebîna Herêma Kurdistanê û Bexdayê kiriye û dimnê wan jî tifaqiya Şingarê. Ji ber wêna daxwaziya me ew e ku evro rebta milefê Şingar bi mesaîlê daxilî ve ya bi xilafatê di neqebîna her du etrafê tifaqiyê de heke heben neyête şidandin û ew tifaqî wek xwe welew me gelekî îşarat istifham li ser vê tifaqiyê de hene ji ber ku bi rastî jî Raya xelkê Şingar û raya berpirsê Êzidiya û miletê Şingar nehatiye standin. Bes bi ser wêna jî de me bedîlkî ditirê baştir nîne ku ji bedîlê ku efro ku em bêjin wala rêkeftina Şingar cîbecî bibe me bedîlkê ji wîna baştir nîne û hêvîdar in zûtirî wext li ser erdê cîbecî bibe. Baş e. Her li dor budceya giştî ya Iraqê ew hatiye pesendkirin berî du sê rojeka 50 milyar dînar bo Şingalê û Zumarê û Deşta Nînewa hatine terxankirin. Şingaliya nerazîbûna xwe diyar kir. Bo çi? Wellahî wextê ku em wêraniya Şingarê dibînin û wextê eva çend salê dwêna Parlemanê Iraqê deng li ser dayê ke ku Şingar mintaqika menkûb û tiştek tê de nemaya, hatiye wêrankirin. Wextê ku em bibînin netriya wezîrekî ya netriya endamekî parleman ya reîs kutlika parlemanî ji 50 milyarî ihtimal heyvê diborê ne bes Ne bes salê. Cihekî wêrankirî weka Şingarî ku bi hezara heta nihankê bêserûşûn in, bi hezara hatîne kuştin, bi bi dehê milyonê dolara û karim bêjim bi sedê milyonê dolara zerer li wan bû bi sebeba ku hikûmet û berpirsên hikûmetê bi erkê xwe re nebûne. Di evro de piştî neh sala wextê ku bên û bêjin wela me sindoqek daniye bi navê Sindoqa Emara Şingarê ku em 50 milyar dînar terxan bikin ku bi alîkariya wî xelkî be. Ilmen Heke her aîleke xelkê Şingarê ku 100 dolar jî tewîda wî na bidê, ew 50 milyarê wana têra wî 100 dolarî. Dolar nagihêtayê serê aîlekê heta ku bêjin me tewîd kiriye. El dîtina min de dibîba ku hikûmeta a Kurdistanê ji ber ku ev roj Şingar wekû beşkiş Kurdistanê rast e jî heke hikûmeta Iraqê dibêje menatiqê mutenaze ew tişkî ditir ye. Bes coxrafiyeta wê na li hemû qet wexta de Şingar tebit kiriye ku Şingar beşkiş Kurdistanê ye. Ji ber wê na dibîba ku ev mîzanî bi rastî nehatiba qebûlkirin û heke hatiba qebûlkirin jî divê ku mîzanî kiç qibelê hikûmeta Kurdistanê jî ji hemara Şingarê re hatiba danîn. Yanî heke em miqarina bikin cihekî weke Almanya weke dibêje me 800 800 milyon euro heta nihankê me arîkarî kiriye ji menatiqên mutinazi û mesaîlê pêşmerge û quwatên eskeriyê li Iraqê re. Heke cihekî weke Fransa bêje me 400 milyon euro daye dewletê dîtirê bi sedê milyona daye. Hikûmeta Iraqê heke evro mîzaniya wê digihête nêzîka 200 trilyon dînar heke bêje wela me 50 milyar dînar xesis kiriye Şingar û Sehel Neynewa û Zemar re. Bi rastî jî ev e me nabînin mîzanî û ew e hîç timuhatê xelkê Şingarê de nîne. Baş e, em ê her li dor mîzaniyê behs bikeyn. Kî ne eger, kî ne sedem ew layenên ku nehêla û dê bo cey de mafên Şingaliyan û Şingalê şêwekê baştir bête pesendkirin an bêne zêdekirin û her wisa jî kî ne her ew layen yê li ku li ser rûyê erdî nehêlet ku destê Herêma Kurdistanê bigihte devera Şingalê. Divê ku em vekirî bêjin ew na. Dîtina min de hikûmeta Iraqê tehemula mesûltiya kamil dike. Ji ber ku wextê hikûmeta Iraqê ji terefkî ve bêje ême û Kurdistan mitefeq in û hikûmeta Kurdistanê mitefeq in e û ew cîhatê li ser erdê bêje em wan tifaqiyate qebûl nakin û ew e beşik ben ji wan cîhatê ku bi ser hikûmeta Iraqê ve piştevaniya wan bête kirin li dîtina min de yanî hikûmeta Iraqê berpirs e 100% berpirsê vî karî ye. û hemû menatiqên mutenazi ji Xaniqîn heta nikî Şingarê de. Heke em bêjin ji mafê xwe wekû mîzaniya xwe wekû istihqaqê xwe ji 2003 û heta nîve negehiştin istihqaqê xwe. Her wextî hikûmeta Mûsil mesela hekem Şingar û Şêxan bêjin ya Zemar bêjin wextê ku ême dawil hikûmeta Bexdaya dawil hikûmeta Mûsil kiribe got ba îdara wan menatiqa li destê Herêma Kurdistanê de ye. Wextê ême vegerabane Hewlêr Ême dawe li Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Ben got wellahî ême girêdayî mada 140 ne ew menatiq heta nihanikê bi hukmê destûr neketine ser Herêma Kurdistanê, menatiqê Kurdistanê derve îdara Kurdistanê ne ême nikarin wan xizmet wezariyê weke ku bi şiklekî duristî li wan menatiqa de bête kirin. Bi rastî jî xelkê Şingar û xelkê menatiqê mutenazi bi mixabinî ve heke ku bi navê menatiqê mutenazi hate naskirin ku evro bûye qurbaniya Nekokiyê siyasî daîmen dine qabîna hikûmeta Herêma Kurdistanê û Bexda de. Baş. Bes li vê dirê de tiştek heye divê ku min ji bîra nekin. Belê. Ji wextê ku 2005 ya 2006 hikûmeta beriya ku hatî danîn heta niha nikê. Heçî hikûmeta ku hatibê gotî ême muttefiq ne, divê ku mada 140 madika destûrî ye, divê ku destûr cîbecî bibê heta nikê hikûmet teşkîl bibê. Piştî hikûmet teşkîl bûye ti car û ti care îhtiraf bi destûr nehatiye kirin. Baş. Destûr hatiye binpêkirin bi heqîqet û ew xelkê ku girêdayî bi wan madê destûrî ve bûye qurbaniya ewa nekokê neqebîna wan. Baş e geşt. Em ê biçin ser babetê awareyan. Ev e çendîn sal e devera Şingalê bi temamî hatiye rizgarkirin ji destê DAIŞ'ê û çendîn bi dehan hezaran ta niha di kempên Herêma Kurdistanê de awareyên Şingalê dane. Çima ta niha nege nevegeriyane ew aware? Eger çi ne? Wellahî di vê dirê de êmiz dixwazim tiştekî di îşaret pê bidem. Êmiz tu cara nabêjim Şingar hatiye rizgarkirin, Şingar nehatiye rizgarkirin. Şingar ji wextê ku çûyî Şingar bi tifaqî çû. Şingar ji wextê ku çûyî hikûmetê cîhatê mesûl dîfa li Şingarê nekirin. Ev dewletê ku evron pişta xwe pê dişidînin, ev etrafê dewliyê ku evro li ser saha Iraqê kar dikin, bi rastî jî hemî jî destê wan li malwêraniya Şingar û destê wan li îbada miletê me de heye. Ji ber wêna Şingar çû kete li plan de û Şingar vegera bi plan. Yanî ême tu car û tu cara DAIŞ nabînim ku ew quweta ku karibê Erdikî îhtilal bike û li ser wî erdê bimîne. Ewa plan bû, bi planê wan kotayî hat. Menatiqê weka Şingar û deverê dê tirê êt êt kêm mikewinate bûne qurbaniya wî planê de qebîna wan etrafa de. Etrafê dewlî destê wan tê de hebûn, etrafê mehellî destê wan tê hebûne. Hikûmeta Iraqê careke dirê dubare dikem wê tehemula mesûltiya kamil bike. Wextê firqêt kamilê cêş yanî bi seda hezar eskerê Iraqî hebûne bê ku dîfa'l Li erdê Iraqê bikin serê 140 ji misaheta Iraqê hemî ketiye bin destê. Ê DAIŞ de û îhtimal 50 jî. Baş e. Bi kurtî pisyara min a dawiyê bi kurtî bi kurtî. Berê Seşo te gotî ku Şingal nehatiye rizgarkirin ya dagîrker e. Kî ne ew layên ku dagîr dikin ta niha bi kurtî? Yek terefî ku evro bixwaz bê Şingal rizgar bê, Şingar vegerê Şingar, xelkê Şingar li Şingarê vegerê nîna. Hem ji ber mesalihê xwe. Hikûmeta Iraqê naxwaze, dixwaze ku Şingar bin kontrola wê de bê û etrafînî ku evro dimne îtifaqiya Şingar de dixwazin seytirê ser minteqeyê bikin û bin kontrola wan de bin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye naxwaze xelkê Şingar û Şingar vegerê wek duristî bi şeklekî duristî vegerê ji ber ku mesalihê êt ê wan terefa jî bû xelkê heye ku evro piştî heşt sale Li vê malwêraniya gol kampa de dijîn, dîtina min de tehemula kamil etrafê ser saha a Iraqê û saha Şingar bi taybet hemû teref tehemula mesûltiyê dikin bes bi mixabinî xelkê Şingar bûye qurbaniya van plana hemî. Baş e birêz Heyder Şeşo fermandeyê Hêza Êzîdxan gelek memnûn ku amade bûna te li stûdyoya Kurdistan 24. Memnûn im gelek spas.